Dema xweş be temaşevanên hêja. Weke her car bernameya Rojkast ew ê bi mijarekî nû li gel we be li ser ekranê Rojava TV. Mijara me îro em ê hinekî wilo taybet bigirin rastî jî di alî wê kesayet de em ê taybet bigirin. Taybetî di alî ezmûn, zanebûn, hêvî, biryar him jî di alî afirandinê de ku ji ne tiştekî mirov tiştekî ava bike ev jî pêşeyeke ku li ba her kesî peyda nabe. Weke her car hûn ê bi me re bin, komînt hene binivîsînin, nirênê xwe binivîsînin, rexnê xwe bêjin, mijara bêjin, tiştekî ku me temam nekiriye hûn karin ji me re temam bikin. Bîvanê me îro ji em nabêjin tu kî ye û tu ji ku derê ye. Ji ber ku hem şopîner jî û hem jî hemû kes wî nas dikin. Kemîra hat ser te. Gelek spas mamosta Zekeriya. Rastî jî te dî em em fêr bûne her tim em bername çê bikin. Lê dema em em bi xwe dikevin bernamekê em dibêjin me heta em milet çawa dibe dema em diçin ji wan re bername çê dikirin. Şerîf Mihemed. Navekî nasrawe, naskiriye. Hemû milê xwe de, him di alî xwe yê welatparêziyê de, di alî xwe yê kedê de, di xalî ezmûn de, di alî rûkeniyê de, di alî dirustbûn û dilsoziyê û dilnizmiyê de. Nizanim me pesn zêde da lê me kêm da nizanim. Saxbê mamoste. Tu bi xêr hatî bernama me Rojkast. Gelek spas mamoste Zekî spas bo te û spas bo hemû xebatkarê vê bernameyê û rastî jî bernameyekî nû ye û cî xwe 100% girt yek jî ez jî dişopînim yanê mîvanê te jî gelek hêja ne tu bi xwe hêja ye pirsê te bernama we gelekî xweş rastî jî yanê. Gelek spas. Em ê bijin Şerîf can. Nam Şerîf vegerînin berî vê bi 25 salan. Em vegerînin biçûkanê wî. Şerîfî xwe çawa dibîne? 25 salan. Tiştê me xewn û xeyalê xwe pê difikirî me pêk nedanî. Ana Rojavayê Kurdistanê hemû dibistanê me çêbûne. Yekser ez ê biçima min ê zimanê xwe yê Kurdî bixwenda lê wê demê de zor û zehmetî hebû. Ji xwe zimanê Kurdî tune bû wê demê yek biçe bixwenda. Ez yekser berê xwe bidim dibistana herim têkevim nav zarokê gundê xwe li wir bi zimanê xwe bixwînim. Gelekî xweş dibe wilo ne? Lê dem dem derbas nebûye dibêjim ne wilo? Belê. Na te ji min re got tu vegerî 25 sal. Tu vegeriya. Niha jî dem derbas nebûye. Erê. Xeyalekî pir xweş e. Em hemû vê xeyalê dikin. Rastî jî berî vê 25 sala tiştek wilo hebû. Me bi dizî dixwend, lê bi dizî jî cana tama wê namîne. Ne wek ku tu tu û hevalê xwe li dibistanê bi hev re bileyîzin, li hev xînin, ji hev aciz bibin, xwarinê bidin hev, avê nedin hev, a wilo. Û dawê di dema meriv diçê mal jî destê xwe ser vir davê. Hevatiya xweş, tu bi hev re diçê mal. Erê cara jî diçû malê te digot tu çima aciz bûye? Wela yadê hevalê min ev tişta kiriye. Mala hûn hevalê hev bûn. Erê. Tu çi bêjî wî şexê? Xwedê mamoste hevaltiya me gelekî xweş bi zaroketê. Dizanî çima? Ji ber ku destpêkê ez bi xwe lal bûm. Ha lal bû. Ez lal bûm. Ê kesek bi te nikare. Ez lal bûm carna dayika min ji me aciz bi digot ya digot derkev nav zaroka bilîz. Ya cakê li yekî xe, cakê min yek li te xe. Carkê li bilîz ji mal derkev. Birê me Berezanî Miheme nedisekinî. Her roj tim derva bûn. Ji diçûn medresê dibistan û xelas dikirin dihatin ji xwe re cada. Ez jî timî di hundir de bûm, der nediketim. Ji ber ku ez lal bûm, dema diçûm nav zaroka her kes diaxifê ez jî nikarim biaxifim. Ê bi min pir zehmet bû yanî. Pişta ji xwe zate ez mikanî bi hêdî ez piştî ez axifim çûm nav zaroka yanî. Şerîf can niha kesek bi axiftinê bi te nikare. Na ya mamoste. Ez dibêjim qey ew lalbûna te te wilo komî ser hev kir, komî ser hev kir. Ez pê Ana wilo teqiya. Ez pê difikirîm. Tu çi bêjî? Tiştekî pir xweş e ku mirov vegere zaroketî xwe di temenê mezin de wan bîranîna û bîne bîra xwe û carek din ji nû de dest pê bike. Wek ku ji nû ji dayikê dibe. Mamoste hîn ez mezin nebûme. Ew rihê min, dilê min hîn ez zaroka rastî jî ye. Piranî mirovê me wilo difikirin rastî. Mirov çiqas mezin dibe, mirov çavekê biçûk li xwe didin. Mirov divê hîn jiyan xweş e. Hîn jî mirov kana gelek tiştê baş bike ji bo vî welatî. Xizmetekî baş bike ji bo vê axa kurdawarî mirov jê poşimam nabe rastî jî. Em ê pirsekî wilo hinek taybet jî bikin. Tu amade yî jê re? Wala ez ditirsim em dinim ka te çi pişa nivîsanî. Şerîf can, tu pir ji çi ditirsî ku kesek di şexsiyê te de nas bike? Bi rastî jî mamoste tiştî min veşirtî tune. Wek zarokekî wek nama behsa zaroka dike. Êdî zarok tiştê wan î veşirtî tune. Her tiştê wan li ser zimanê wan e, li rûyê wan e ne. Dema tu dixwazî tişkî nas bikî destpêkê zarokî bipirs. Wek her tiştê nizanê derawa bike. Ez hîn hewilo me yanê tiştekî min veşatê tune hemû hevalêd min, dostêd min, ji xwe Rojavayê Kurdistanê mala min e her kes min nas dike yanê tiştekî min veşartê tune. Yanê wilo qet kesek tiştek ji te re negotiye Şerîf ev tiştê te şaş e yan jî ev tiştê te veşartiye yan jî xeberê te jê tune ye. Piştî ku ji te re dibêjin tu li xwe vedigerî. Niha nirîn hene mamoste. Niha mesela gelek cara tiştin hene Te dî tiştekî baweriya me re pê tune bê, tu nikane bikî. Tiştekî tiştin hene 100% baweriya te dibê, gelek însan mesela ji te re dibêje belkî tu ew nerîna xwe dibêje. Gelek caran nîqaş çêdibe di vê mesela de ema tiştê min jî veşirtibe carekê tune. Her tiştê min li ser ekranê ye. Tiştekî veşartî tune. Û gelek bi hevalê te re jî tiştek veşartî tune ye. Ti cara tiştê li dilê min ser zimanê min e. Tiştekî min veşartî tune. Her tiştê min. Rojane ez çi xwarinê dixwim dîsa ji hevalê xwe re dibêjim. Telefonê ji min re tê dîsa ez ji hevalê xwe re dibêjim. Hilo ev taybetmendîk me ye. Carna mamoste Hesên Xanî ye silavên me jê re hene. Carna ez tiştan jê re bêjim ya dibê berê te ji min re gotiye. Ez min dîsa Te ji bîr kiriye were te çi jê re gotiye. Yani ji ber ku hînkî ez safî me hînkî ez dil dilnizim dil yani dixwazim her tiştê xwe ji hevalê xwe re parve bikim yani. Yani baş bê, ne baş bê, çi bê ez dixwazim hevalê xwe re bêjim yani. Şerîf can yani mefhûmê te ji bo ji bo vê meselê yani ev mijar pêva girêda him jî mijara serkeftinê. Te dî cana însan bi ser dikevin gelek tiştê wan tên guhartin, têgehê wan, mefhûmê wan. Em bêjin Şerîf berî vê 15 sala. Wê demê mefhûmê te ji bo serkeftinê û kêfxweşiyê çi bû ana çi ye? Dê wek hevdû ye. Yan te guhartinek tê de çêkiriye? Xwedê mamoste dema te dî rojane her roj di me re fêrî tişta dibê, me re zanabûna me re zêde dibê. Gelek tiştên me re hene me re dixwazê pêk wînê yanî dawî de pêk tê lê gelek tiştên hene jî nabin yanî. Yanî me re nikane bêje 100% me re pêk anî ya jî pêk nîna. Ji ber ku tu diçê yanî her tiştî de serkeftin jî heye û şûnketin jî heye te zanî. Ji ber wê yanê ev 15 sal û niha tiştê herî baş ev kesayetê min nas kirinê yanê. Di vê 15 salina de gera me. Nirinê te ji bo vê hat tê guhartin yanî. Wek wek xwe namîne. Na yanê me re tiştên zanebûnek me re çêdibe di nav vê gelî de. Te dît gotinekê pêşî heye carna dibêjin dibê şîrî ye to pîrî ye. Ev gotin eceb di dema me niha de cihê xwe digire an nagire? Ew di ku de bi kar tînin tema însanekî tiştê xwe yî ne baş bê. Dibêje ev exlaqê vê însanê nayê xeyrandin. Dibêje şîre heya pîrê Xwedê çi dayê ew li. Yanî camêrtî jî wilo ye, tiştê xerab jî wilo ye. Te dî binê yekî camêr bêjî çi qasa wedayê wî rewşa wî xerab pê dibe dîsan camêrtî dike. Maneta çi ye? Camêrtî ne ji feqîrtî û zengînbûnê ye. Însanê baş û xerab ne ji feqîrtî û zengînbûnê. Yanî însan exlaqên hene Xwedê dê me re, taybetmendî me re hene. Çiqa însan bi wê taybetmendiyê xweş e. Ji şîrê dibêje heya pîrê. Erê. Biçûk heta mezin dibe jî ew dimîne. Yani baş be ew baş dimîne û xirab be ew xirab dimîne. Yani yani tiştek wilo bandor lê nake ku biguhere wî. Yani mera gelek tiştên mera mera însan 100% tune yene. 100% însan tune gelek tiştên mera jî şaş hene cî hevalê mera jî şaş hene. Lê ema cara mera ji hev re par vedike. Lê ema dîsa însan vedigerê ser exlaqê xwe yani. Çiqasa belkî zanabûna wî çê dibe der dibe lê tiştên hene nayê xeyrandin yani. Hema tu niha pêşkêşvan a jî mîvanê te. Ez ji te re bêjim carna hene di hel û mercê li mirova tê re derbas dibe te neçar dikin. Yan jî wek ku di di civaka me re dibêjin te kezebreşî dikin ku divê ku tu hinek tiştê xwe biguherî. Carna mecbûrtî eh. Ji mecbûrtî. Ama ne bi dilê me re. Ew çare ye lê bê çaretî tê. Na ne bi dilê wî jî. Dema însan xwe digewere jî ne bi dilê wî ye. Ji ber ku însan ti cara naxwaze hêviyê xwe li erdê xe. Yani cara gerek insan xwe yani gor hinek tişta eyar bike heta ku dem sera derbas dibe. Mecbur yani cara mecbur tu tu bike. Ama ne bi dilê me re. Tiştekî bi dilê me re hêvî tiştê dilê me re me re dixwaze pêk bînê. Çi dibe mila vê? Ama cara tu dinirê tu digî kar. Ew daxwaza xwestek ew. Erê. Dibe ku pêk ney. Pêk ne yani mecbur tu cara xwe bigewre. Qet tiştek de pêk nehatî heye di vê jiyana ku ew xwe tecrübe û kar û afirandin û qet tiştek te xeyal kiriye di van meşa te yî yanî hem pêşkêşvaniyê de hem di meşa te yî afirandinê de hem di meşa te yî taybetî bernama ax û welat de û gelek bernameyê din ên ên hunerî û çandî ku û wêjeyê ku tu tevlî bûye. Bi rastî jî yanî hêviya me ev şoreş bi ser keta. Me tiştekî ji mafê xwe re biriba, ji hêviyê zarokên xwe re me hiştiba yanî hebû. Yanî bi rastî jî tiştî ji ji azadiyê xweştir tune ye. Însan bi azad jiyan bike. Lê dema însanekî di welatê xwe de ne azad bê, her mere bi azadî difikirê. Mere dixwazê belkî ew bi 100% pê nehat ema. Ema gelek tiştê me jî pêk hatin yanî gelek lê gelek tiştê jî me jî pêk nehatin yani. Cara ne dem destê me ye. Derî cara hene hêz hêzên ku ser vê erdê cara nahêlin tu tiştê ku tu dixwazî tu pêk bînî lê hewldan heye hewldan heye îsrar heye biryar heye yani em ê bikin yani xewn û xeyalê me ye em ê van heta me hene vê xewn û xeyalê xwe em dev jê bernadin. Çiqa hew hêviya me yani ti cara em hêviyê xwe naşikînin. 100%. Yani hew hêviyê me ew xewm xeyalê bavpîrê me zarokê me dedî Cemîlur Rehman Xwedê lê bê got ez mirim min ala Kurdî nedî min Kurdistan nedî azad bûye got ez mirim jî got rojekê jî welat azad bû û Kurdistanek çêbû û ala Kurdî rabû got wînê werin ber serê min daf û zirnê wînên ser gora min Wî ji min re dahol û zone lêxin, bê cemî di di gora xwe de rehet bibe, ala kurdî niha li ba dibe. Yanî ti car însan bê hêvî jî namîne. Yanî mirî ye di tirba xwe de dîsa li benda wê gotinê, li benda wê xeberê ye. Ciwan Hesen Rehman Xwedê lê bê hunermend. Yanî ew ji strana strana xwe dawî de dibê Xezal im, Kurdistan im, birîndar im. Yanî heta niha di di klîpa wê de jî me çêkirî Di dawî de xezal dere li gora wî yanî ba wî yanî xezal Kurdistan e. Yani ti car mere hêvî xwe nikane bikujê mere hêvî bê însan bê hêvî mirî yanî. Rast e binir ez bûnê ku na Rojavayê Kurdistanê jî piranî keç û xortên me cihan dan, xwe feda kirin û gotin Belê. Li ser gora me karan binivîsîn em hîn dêndarê vî welatî ne. Belê rastî jî. Mirov çi xwest bike rastî jî ê ku can daye ê ku xwîn daye dibêje ez dêndar im. Ev kes va kesên sax divê ku xet ranewestin cihê xwe de. Ji li Xebatekî bê hempa bikin. Rojavayê Kurdistanê ji Dêrikê de bike heya Efrînê rastî jî bi hezara keç û xurtên me şehîd bûn. Hêviyê wan hemû şehîdên me bûn. Azad bi azadî jiyan bikirana yan jî kanîbana ji bo hê ev zarokê me azad jiyan bikin. Xwedan şehîd bûn ji bo vê welatî, ji bo vê gelî yanî. Şerîf can Em gelek xemgîn dibin caran behsa wan tiştî dikin lê erkê me hemû ye ku em wan ji bîr nekin û şopa wan bişopînin. Kesekî ku di jiyana te de bandorek wilo kûr li te kiriye. Qet tê bîra te? Yan gelek kes in? Gelek kes in lê ema bêtir ez bi dayika xwe gelek bandor bûm. Heya rojê îro. Dayik her tişt e. Divê bav tişt e, bav pişt e û dayik her tişt e. Her tişt e erê. Di çawa pê bandor banê di kîjan alî de? Di gelek tiştin yani em bêjin dema em zarok bûn rojane wînê çawa bi hevalê xwe re bidin bistînin, wînê çawa herin dibistanê, wînê çawa têkilî xwe bi hevalê xwe re çê bikin, însanê baş çawa ye, însanê xerab çawa ye. Yani tê bîra min dayika min digot digotin kurê min însan her gotinekê dike. Tu yekî jê re bêjê eferim tu wê însanî bilind dikê. Ya jî tu bêjê spas tu wê însanî bilind dikê. Ya jî tu bêjê însanekî re bêjê tu însanekî ne baş e tu wê însanî dadixê. Yanî giştî gotineke ji devê te derkevê li her mila timî gotinê xweş ji devê te derê. Ji ber ku tu her mila gotinê xweş tu bike hevalê xwe. Moral bide hevalê xwe. Dayî korona qet nahêlin ku ne tu tedîl kesî bikî û ne kesek tedîl te bike. Her tim mirov fêr dikin ku tiştê baş. Belê. Tiştê baş bikin. Dibistan herî mezin dayik e. Dayik her tiştê me re fêr dike. Niha tu ji min re bibêjî behsa welatparêzî xwe bike ez jî min ji dayika xwe girt. Bêjî hevaltiya xwe xweş ez bibêjim min ji dayika xwe girt. Bêje tu çi bêje min ji dayika xwe girtî. Dibistanekî yan ne ez dibistanekî biçûk dibistanekî mezin e ji bo min dayika min. Bav çi dikin? Bav yanî mera kanê bêjî ji xwe te got pişt yanî. Yanî bav jî ji xwe belkî zirûfê yanî malbetê meselê kar e meselê ew mûjîl dibe yanî mesela gelek bi tiştê din re mûjîl dibe. Lê ema dayik di mal de ye dibistana erê sereke dayikê yanî. Mera ji dayikê xwe her tiştî fêr dibe. Te qet di jiyana xwe de hevalekî dilsoz ber dilê te ezîz ber dilê te te aciz kiriye yan jî te hêvî wê pêk naniye? Mamoste ji xwe za te însanê herî dilsoz belkî mera ji wan aciz dibe. Ev gerek vî alî de wilo hîn jî şefaf bin wilo hîn jî zelal bin rastî. Yanî hene yanî hene ku gelek însanê wan ê dilsoz ezîz ber dilê wan. Carna çi ye te dî carna mesela tu hevalkî xwe çiqas ji hev re baş ne kesê di sêyemîn dikevê navbera we xera dikê. Bekoy ewan yani min nav dikim bekoy ewan. Berê de hene bekoy ewan berê de hene. Ema tu jî hêvî te divê însan dişkê. Gerek însan çi bê her bi guhê xwe bibîsê bi çavê xwe bibînê. Ti cara însan bi çavê kesî nebînê û ne bi guhê kesî bibîsê gotina. Mijarek pir girîng e Şerîf can. Ev mijar di jiyana me de yanî em pirsgirêk e jî û cihê yanî cihê mirov gumanê ye jî. Yani ez ez bixwazim Şerîf nas kim divê ku ez bîra bidim bistînim nas bikim. Ne ku ez ji devê hevalê wî bibîsim. Ez dikarim bibîsim. Ez dikarim bipirsim. Lê yê girîngtir ez gerek te ji te nas bikim. Te hevaltî vê re bike. Lê di jiyana me de ev tişt heye. Lê carna pir di guhê xwe didin ê derdorê û ew însan li pêş mirova reş dikin. Qet wilo tu rastî hatiye. Jixwe mamoste bine ev gelek tiştin hene zatê me re ji jiyanê aciz dike. Tu dinirê du heval hevde hene bi sala bi hev re mane. Di rojekê tu dinirê roja din bi hev re naxifin. Çima? Yek kesê tiyemîn. Mana tu wê demê de ev salane we we baş bi hev re nedinasan. Hev dinasta kiriye Ya jî we we baweriyê we bi kesê yekî din bû. Yanî çi got wî jî wî rast dibîne. Ti cara însan ji hevaltiyê xwe venegerê. Min mamoste Zekerî nas kirine, 100 sal din jî here û 100 kes were rojane bêje mamoste Zekerî wilo wilo ez ti cara wî ne bawer me. Ez dibêjim tiştek hebe ki tu tu pişe mamoste Zekeriya bêje. Ne dijî mamoste Zekerî yani mamoste Zekerî ne hazir be. Yani însan ti cara bi guhê kesî nebîsê û ti cara însan bi çavê kesî însana nebînê. İnsan çima insan şaştê çi bi jiyana insana? Ji ber ku insan bi vê bi vê pirsgirêkê gelek mujêl yani. Her timî gotinê xelkê filan kesî got. Ê got. Te bîst? Na. Yani çi qasa binê gotinekî şaş jî ha. Wala mamoste Zekirî filan kesî gotî nizam çi bû çi bûye. Ya Rab ez vî insanî kes standiye, çiye cem, te nas kiriye, na. Ev rojane mamoste Zekeriya rojane karê me nav vê miletî de ye belkî rojane em di vê pirsgirêkê de ne. Rojane ha. Yani tu kanî bijî bûye wek çandekî. Yan jî em ê çawa bi gelê xwe bidin naskirin. Danistandin riya serkeftinê ye. Hevdu naskirin riya hezkirinê ye. Çiqa mamoste ev niha gelek pirsgirêk çêbû rastê jî yanî niha em nikarin vê veşêrin yanî tu diçî ku derê berê digotin însan bi camertiyê xwe xwe bidê naskirin bi qehremantiyê xwe bidê naskirin niha di derê ku derê ew behsa wî dike ew behsa wî dike ew behsa wî dike yanî bi rastê jî em wextê me re hemî vala diçê yanî me re çiqasa mihawele dike me re ji vê pirsgirêkina derbas bê yanî Yani ti cara me re guh nedê tiştê vala, me re ti cara guh nedê tiştê şaş, me re xwe ti cara me re bi însanê ne baş tesîr nebê. Mila me re bi însanê baş tesîr bê. Mila me re filan kesa dî, mila me re çima ez ne wek wî baş me. Yani ji min baştir be, ji min zanatir be, mirov hevaltiyê kesî wiro re dike. Wate dî ku em îro piranî behsa lenî ji ber ku ax welat e, em piranî behsa gotinê pêşiya dikin. Dibê bi benê nezanan xwe ber nede biniya biniya bîran. Erê gotinê ku erê. Divê ku mirov bi benê kesên zane bigire û ber nede heta mirov karibe xewn û xeyalê xwe karibe pêk bîne. Belê rast. Em ê çawa ji nezana xilas bin? Çixa ev yani tiştên hene tu nikarî jê xelas bî. Ji berê de timî tehl û şîrîn heye. Germ e, sar heye. Baş e û xerab heye. Her du bi hev re dimeşin. Lê divê ku başî tim bi ser keve. Her hêviya me ye. Hêviya me her timî baş bi ser keve yanî. Erê em eger em di alî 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 hezkirina hevaltî û welatparêzî de bigirin divê ku tiştê baş bi ser keve. Çixa mamoste na bawer bike ev şoreşa me em bêjin jiyana me ev kurdetiya me bi hevaltî ye. Belê. Bi rihê hevaltî ye. Dema hevaltî namînê her tişt namînê bêre derê. Ema hevaltî hebê ti cara însan jî neke ne bi pera bifikirê ne bi tişkî din bifikirê. Dema hevaltî nemînê her tişt bêre derê. Em ê naberekê biçûk bigirin Şerîf can em ji te têr nabin. Naberekê biçûk em ê bigirin pişt em ê derbasî pirsekê bû hîn hestiyartir, hesastir bikin dê tu bersivê baş bidî. Tava şevanê hêja em ê naberekê pir biçûk bikin. Em ê dîsa vegirin cem mamoste Şerîf Mihemed. Belê temaşevanê hêja em ê carek din vegerin cem mamoste Şerîf Mihemed. Dema mirov Şerîf Mihemed tiştek tenê tê bîra mirov. Ax û welat. Em karin bêjin ax û welat. Ênî rastî jî gelek navê min jî nizanin. Min re bijê ax û welat. Ez pê kêfxweş dibim ha. Qar dibe ey filan kes kî ye ax û welat hatiye. Tu nebêjî ax û welat kes min nas nake. Tu bêjî Şerîf. Ez xê baştir e ne hem ax hem welat e. Erê welat. Ji ber ku navê min destpêkê welat bû. E pişe bû Şerîf. Pişe bû Şerîf. E bû welatekê bi Şerîf. Me komê pirsekê wilo hestiyar ji te bikin. Şerîf can anî wek gelek kes wilo difikirin. Ena piştî salek din tu di jiyanê de namînî. Tê vê salê bi çi rûtînê xwe derbas bikî? Te jiyana xwe çawa derbas bikî? Zehmet e nekî? Bi rastî jî mamoste. Tu dikanî bersiv bidî, dikanî jî Çixa te dî însan dema jiyan dike, dema roj karê xwe dike de tu jê re bêjî deh sal din tu ji bimirê belkî nikanibe karê xwe bike artıq. Nikanibe jiyan bike ji ber ku însan her bi gotinekê murad digire, gotinekê jî murad dişkê yanê. Ema însan e. Na ez jî Wek şerîf a, wek şerîf. Rojane vê de jiyan dikim. Ecebê ez ê xwe bigînim yanî saetê din ez karim jiyan bikim yanî nikarim. Me re ne xwedî xwe saetekî din yanî. Ema însan lazim e her tim baş bê. Timî başiya bike, ti cara însan xerabiyê neke. Ji ber ku me re nizanê emrê kê ji ê kê dirêjtir e, ji ê kê kêmtir e. Me re nikane bêjê me re kanê salek din jiyan bike. Ji ber ku însan nizanê. Tenê ew tiştê veşirtî di jiyana însan de ew kêliya mirinê ye. Wekî din her tiştê me re belkî li ber çav e, belkî tiştna tu dibêjê ez tê de ne serkeftî bûm, em ez xwe pêş xim, lê ema tenê mirin riya wê tune ye. Ji ber ku bernameyeke me heye dema bihorî em çêdikin. Pirsa herî zehmet jî dema em dibêjin mîvana xwe re dibêjin ka emrê te bû 80 sal te çawa derbas kir? Yani di wê demê de ew pê dihesê ez li çavê wî dirim gelek cara ez stira dibarîm ez digirîm yani. 80 sal derbas bûye. Di jiyana wî de dibe ku ew nizan emrê wî bî 80 sal. Gelekî pirskî zehmet yani ev jî. İnsan dema mera di cîwan dinere tu dibê 80 sal te çawa derbas kir pişmamiya te çi ye serkeftina te çi bû di vê jiyanê de. Gelekî rastî jî pirsek zehmet bû. Tu dibê sanki ew dawiya wî hatiye di wê demê bi xwe dihesê. Dibêje ya me 80 sal kir. Kes kilo ji min re negotiye. Ya însan ez her dibêjim mamoste însan lazim e her tim baş bê. Tu çawa sibaha tu ji xew rabû heyat razê ti car însan xerapiye nekê. Her tim însan tiştê baş bike ji ber ku mere nizanê mere kengî têkeve bin axê. Carna jî însanê baş şansê wan tune ye. Ez mesele pir vê meselê nabim yani şans hew tune însan bi şansa xwe jî gelek cara tiştê çê dike û xwe jî xera dike. Ha te dî men gelek însan heye moralê xwe dêxê dibêje wala şansê min tune zam çi tune. Ez dibêjim ez ne bi vê gotinê re me. Însan hêviyê xwe me mekuş. Bê hêvî jiyan meke. Îro nebû sibe bê, siba nebû di sibe bibê yanî em. Divê ku hewldanê wî tim rojane hebe. Hebê. Bê ku bisekine. Na tu car însan nesekinî, bê hêvî nemînê. Am pirsgirêkê me hinek li vir de ye. Yanî çawa? Divê tiştê ku min dixwest pêk nehat. Ji ber ku wî tenê di wê rojê de dixwaze pêk wînê. Pêk nehat tê çi bikî? Tu rûnî an tê li xwe xînî an tê bigirî an tê xwe bikujî. Divê ku tu çi bikî? Tu tiştekî bikî. Yani îro nebû dikanê rojek din bikê. Ne şert em bêjim tiştê sala min nekanî bikira lê ez nikim hewal min car nêj bikim yani. Her însan kanê bêhêvî nemînê. Dem însan bêhêvî ma her tiştê wî derênê. Însanekî dema tu binkeftî dibînî di jiyanê de. Faşêl yanî. Ne serkeftî. Mere dilê me re pê dişewitê. Gelek cara mere dixwaze. Dil şewatî tenê têrê dike. Mere dixwaze şîreta lê bikê. Û tu li ema dinirê jî timî tiştê wî şaş timî bi şaşiyê de derê. Ti cara însan naxwaze tu kêlîkî xwe vala bidê. Kêliyê me re ew rojane me re ti cara naxwaze vala bidê yanê. Ê hema însanê jî heye tu dibê sakî ji dayika xwe bûyî mirî ye. Bê hêvî jiyan dike. Her tişt ber çavê wî reş e, her tişt wî xerab dibînê. Hema însan ne wilo ye. Însan çawa dibe helbestvan? Ti nebê hestiyar, ti pirtûka nexwînê, ti helbesta nexwînê, ti ew lehzatê ti tê de jiyan dikê ti bi xwe nebînê ti nikarî bibî helbestvan. Helbestvan her tiştî xweş dibîne ber çavê xwe. Ne. Ti cara helbestvan nikare tiştê xerab binivîsînê. Bine di helbestê de her tiştê baş ti tê dibînê. Behsa çiyakî dike, behsa darekê dike, behsa dayik bavikî dike. Tiştê herî baş tê de dibêjî ne. Behsa êşa însana dike. Belê. Bes carna te dî helbestvanek hebû dixwast helbestkê binivîsînê ew çawa di zîndanê de nikanî. Ji ber ku wî bi xwe jî nediye zîndan. Heya çû ket zîndanê kanîbe hestê yekî di zîndanê de binivîsînê. Însan her lazim e bi başiyê bifikirê. Ti car însan bi xerabiyê nefikirê. Divê ku mijara baş nas bike, baş lêkolîn bike. Yanî yekî ku êşa te nas neke, ew ê çawa behsa te bike? Nikane. Eke behsê jî bike li gor xeyalê xwe behsê dike. Wê demê ew çareyê ku jê re dîne jî nikare deyne. Mixabin yanî mamosta gelek ev tiştê em dibînin yanî însan bê hev di nas bike ser hev di tişta dibêje. Însan yanî me bi xwe be Bestir destpêka berremê gelek behsa vê mijarê kiriye rastî jî. Şerîf can projeyê herî serkeftî di jiyana te de ku te dest pê kir û ew proje ku te dî bandorekî pir mezin li ser çanda kurdî, li ser welatparêziyê, li ser axê, li ser zarokan, li ser pîra, li ser kalan, li ser ciwanan kir. Ax welat bû. Bernama ax welat bû. De er tiştê yanî bû nasnamak min. Belkî min a min ji te re got, belkî Şerîf nayê naskirin, ax welat tê naskirin. Di wê demê de mana te min tişkî baş kir. Kesê yekemîn bernama li ser gunda çêkirî. Çima em bêjin tu dinarê gelek pirsgirêkê me civakî hene. Gelek însanê me dikevin bajara xwe winda dikin, ziman, çand, her tiştê xwe biçûk dibînin. Ema min dema bernama ax welat çêkir, Ez tê de serkeftin. Ez bimirim jî ez rehet me. Min tiştek ji bo welatê xwe kir. Min tiştek kir û ez rehet im jiyanê. Dema ez diçim Rojavayê Kurdistanê ji Efrîn de heya Kobanê, heya Serêkaniyê, Qamişlo, heya Dêrîkê, heya Bakur, Başûr. Yanî ciyê ez lê gerîme. Bûn malbeta min yanî. Her kes bû malbeta min. Hevalê min ê kemirvan û ji gelekî zehmetî min re dikişîne yanî ê montacî. Yani em bûn malbetek. Ax welat şerîf gel û ekîb bû malbetek, bû şexsek, bû yek nirîn yani. Ev ji bo min serkeft bû yani. Tiştê herî balkêş ku wek ku ez dişopînim jî yek ji gundê xwe ye, di gundê xwe de mezin bûye û di gundê xwe de heta kal bûye qîmetê wî gundê dizane. Belê. Dema ku ax welat li ser gundî wî bernameyê çê dike, Ya dibê gundê me çiqa şîrîn e, çiqa rindik e. Ev çi hest e? Temam mamoste çawa dibêjin di kurdî dibê guhê hewşê tehl e. Ev gotinekî ne ji valatî Ji xwe berê çê nebûye. E ji xwe berê çê nebûye. Mamoste yanî bawer bike her welatê me xweş e. Gundê me xweş e. Dê û bavê me ji dê û bavê her kesî xweştir ne. Birayê me re, hevalê me re, cîranê me re, gundê me re, welatê me re, zimanê me re, çanda me re ji her welatekî xweştir e. Ji her kesî xweştir e. Ji ber ku hestê me ye, ruhê me ye, giyanê me ye, cihê me ye. Belê. Dema însan jî mesela Kurdetî, Kurdistan mijarekî berfere ye. Her kesî em biçûk kirine, em bi xwe nefkirin, em bi çanda xelkê bifikirin. Di caran di yekî rewşenbîr dîn tu dibê vî çiqas pirtûk xwendin. Tu dibînê her timî em bêjin dîroka xelkê xwendiye. Her çanda xelkê nas dike. Lê ti cara jî li xwe venegeriye ka ez ê çawa çanda xwe bi miletê xwe bidim naskirin. Bi xelkê min nas nakin ez bi wan bidim naskirin. Pirsgirêkê yanê gelek mijar di wan dibînî di gundan de tu derê lêkolîn dikî lêkolîn dikî gelek tişt mijar derdikevin. Gelek mijar derdikevin. Lê mixabin ew hîne nizanê ew gundê wî qasa xweş e. Nizanê kesiyetê di gundê wî de heq qasa însanê hêja hene. Lê mixabin ev jî cem e Kurda gelek heye. Şerîf can, dema mirov dibe ax û welat çi tê bîra te? Welat, dayik, bav, zarok, dibistan, her tiştê baş di vê welatî de tê bîra me re. Ji ber ku ax welat her tiştek di vê welatî de belgeh kirî. Dengbêjên me, rehma Xwedê li wan bê. Gelek ji wan sax bû niha çûne ser dilovaniya Xwedê. Wê rojê min fotografek ji mamoste Ehmedê Xanî re rê kir. Dengbêjê Efrînê. Min jî ew fotograf di telefona xwe de dî, ew 2013 bername min li gundê wî çêkiriye. Li derdorê min hemî dayikî ne. Min jê rê kir, ez ji kêfxweş bûm, min fotografekî gundê wî li ba min heye min jê rê kirî. Min dî girî ji min re şand. Min got Ehmed çi bûye? Got ev ê derdorê te hemî wefat bûne. Ew tenê sax maye. Û yek ji vana nan sax tune, giştî mirîne. Got çawa ez ê negirîm? Ev bîranîna te ji min re got yanê. Yanî binir gelek însanên me nas dikirin. Yanî em bêjin şehîda yekemîn YBC'ê de hevala Silava. Silava Efrîn. Erê, Silava Efrîn li gundê Elemdara me bername çêkirî, kêleka me rûniştî. Bi cil û bergê xwe yê kurdî. Şehîd Berîvan, şehîda duyemîn ji Mabeta ye. Ew jî di bernama me de rûniştî. Yanî bi deha bi seda jî belkî însanên Hêja şehîd ketine, îro tu di bernama xwe de wan dibînî. Dengbêjê me tu di ax welat dibînî. Ev kesayetên naskirî di nav civakê de dê bavê me gelek însanên hêja tu wan nas dikî dawî de tu nerê çûne ser dilovaniya xwe di ax welat bernama xwe de tu dibînî yanî. Te çi cudatî di navberî gundên Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê dî? Te çi li wir cudatî dî? Em bêjin em bêjin di alî çandî de dibe, di alî kesayetî de dibe, di alî wêjeyî de, alî ziman dibe ku piranî nêzîkî hev be. Lê tiştê herî ku bala te kişandî çi ye? Tişxa zate her tişt wek hev dibe nexweş e. Her cudatî tiştekî xweştir e. Her tiştek şîrîn bê nexweş e. Her tişt tehl be jî nexweş e. Erê tim dinya roj bê nexweş e, divê ku şev were. Ema niha dema tu li kulîn dikî, mesela em bêjin niha Dêrikê, mesela qasa govendê xwe hene, stranê wan hene, cil û bergê wan hene, jiyana wan bi çawa jiyan dikin. Tu diçê mesela em bêjin Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Hesekê tiştekî din e. Di derê Kobanê, Gerê Spî, di derê Tiştekî cuda ye. Tiştên cuda hene. Mesela em bêjin di milê edet û teqelî de, em bêjin di milê çandî stran de, dengbêjiyê de, em bêjin Efrîn. Efrîn ji xwe rastî jî mamoste Efrîn heşt sala min li ser Efrîn kar kir û belkî 18 salê din jî ez bikim bi dawî nabe. Ji ber ku her mijarek tê de heye, her qehremaniyek tê de heye, her govendek tê de heye. Her govendek mana wê çi ye, ji bo çi çêbûye, her stran. Yani wê rojê me stranê dengbêjiyê tenê li Efrînê nûkurîn kiribû, 13 min re derketin. Min dan hin dengbêjkî çû hat niha 33 stran em bêjin evê dengbêjî li Efrîn çêbûne. Yani ev bûyerê çêbûne. Yani tu dinarê mena tu yani bine çi qasa coğrafî wê biçûk e ernîgarê Efrînê lê çi qasa mijar tê de hene. Dêrîk weye, Qamişlo weye, Bakur weye, Başûr weye her cîk yani ji xwe însan bi wê xweş dibe. Ji xwe dema çand û stran hemî yek bin nexweş e. Hemû cihê şanazî ne rastî. Nabin dîsa ê ku hiştî di navberê me de hinek ew cudatî çê bibin dagirkerê me ne. Ev sînor di navberê me de çêkirin. Ev bû serxetê, ev bû mirxetê, ev bû başûr, ev bû rojhilat. Min kare bi gotinekî wilo gelîrî bêje Xwedê ji wan ne razî be. Ev zirhêzên ku ku nedixwestin xêr ji bo vî welatî çêbibe. Lê em hêvî dikin ku ev ev hêzên zirhêz ku ku nemîne li ser li ser vê axa me ev dagirkerî nemîne. Belê. Lê rastî jî xwe bêje. Mamoste ji xwe Niha tu li Rojavayê Kurdistanê veger ji Dêrîkê heya Efrînê tu diçê gund bûne du alî. Hinek vê alî ketin hinek vê alî ketine. Ez ceba Efrînê jî Qermîtleq heye. Û gelek gundê alî Şiyê heye. Mesela niha em ji Şiyê ne gundekî hember me heye Siciyê. Dayika min dibê apê min ê li wir ne. Em û Tirkiye em bi Tirkiye ew bû Sûrê. Yani sînor ket navbera wan ne. Yani gundê Hemamê Efrînê bû du alî. Mesela gundê Baliya li Efrînê ew bû du alî. Du alî. Mesela gundên hene na winda bûn ji bin em bêjin Gumît. Gundê Gumîtê nema. Ew tê de tenê sînor dayîna mayîn tê de çand ew gund na vala bûye. Ax welat bi çi rengî ev sînor rakir rastî jî? Çixa yani ev destpêka şoreşê de ew xem û xeyalê me bû ez bi xwe bigirim her dijikî. Ji ber ku berê şoreşê rastî jî li Rojavayê Kurdistanê ragihandin tune bû. Zehmet bû. Wê demê de gelek gelek zehmet bû. Ev mesele medyaya civakî jî ne li pêş bû, kesî hevdin nas nedikir. Min çawa 2011 li Efrîn dest pê min xwest ez xwe bigihînim Kobanê. 2012 ez hatim Cezîrê li vir. Yanê min dixwest ez xwe bigihînim her cihekî Kurd belkî bi riya ax welat hevdin nas bikin. Bakur ez çûm dema çûm Bakur dema Başûr. Yani min dixwest Kurdek li ku be ez herim. Di riya ji ber ku min li nerî gelek milet bi ax welat ve girêdayî. Roja bername ax welat derdikeve her kes berê xwe dide bernameyê. Min dixwest di riya wê bernameyê re ez milet bi hevde naskirin bidim. Bi çanda hevde, bi zimanê hev, devoka herêmê. Yani em bêjin milet hevde nas bike yanî. Rastî jî di ax welat de ew sînor neman. Neman. Me ti cara jî me sînor ber çavê xwe nedît. Yanî binir gelek cara wilo em pirtûkê re dixwînin lê me di rastiyê de ev tişt dî. Dema ku ji bakur derbas rojava dibin, ji başûr de derbas dibin, ji rojhilat derbas dibin, ji vir derbas wî alî dibin. Naskirina hevdu ji her çar aliyê Kurdistanê Rastî jî hêzekî mezin ava dike. Mamosta ez çûm Aletûnê navîn. Got 300 gundî Kurda li wir heye. 300. 300 gundî Kurda li wir heye. Ya min got ev çawa giştine wir, çawa bûye? Û kurdiya wan çawa ye? Kurdiya wan eyne kurdiya Rojavayê Kurdistanê. Kurdiyekî xweş, Nehatiye parastina xwe kirine. Rastî jî ez çûm wir, dema ez ketim gundekî wir, silafê me gelek ji wan re hene. Îro got ya got em di xew de ne, me got çima? Ya got te li herû em te dinir, te li Rojavayê Kurdistanê em kêfxweş dibin. Em em Rojavayê Kurdistanê bi rêya bernama te dibînin. Got tu mîvanê me ye. Min got dinya biçûk e. Însan ez dixwazim xwe bigihînim cîgê her cîgê. Rihê welatparêziyê mirov digihîne hevdu. Erê rastî jî min jî eyne li wê stranê wan gelekî hez dikir. Mesela Koma Xelika. Koma Xelika. He, rastî stranên wan gelek xweş e. Min nizam dema digotin ji min ve hestê min ve nêzîk bû. Ya min jî min got bawer nedikir rojekê ez bawer nas bikim werim ba wê de. Wan bawer nedikir tu herî. Rastî tu jî bawer nedikir tu herî wan bibînî. Ez ciwan bûm koma Xelika yani gelek stranên wan xweş hebû. Yani min nas kirin yani însanên hêjan e derim. Yani însan ti cara sînora ber çavê xwe nebînê. Ax wela jî eyne vê rengî bû. Yani ne bernamek derdikeve 50 deqe hema çawa ew bername derkeve ne bi hesanî çî bûye. Ger me lêdan jî xariye, birçîtbîn jî me diye, bi şev tine em cihê razin jî me diye, gelek zehmetî me kişandine heya em xwe bigînin wê cihî em bernamê derxin, em wê gundî karibin belgeh bikin yanî. Şerîf can. Tiştî herî balkêş ku qet tu ji bîr nakî. Gelek in, bes hin tişt hene tu qet ji bîr nakî. Di bernameyê re bi te re derbas bûye. Gelek mijar e. Yani bêkenok jî dibêjî û tiştên baş jî. Mînak ez bêjim, a tişkî baş. Di gundekî de rojekê ez çûm lê bûm mîvan, min got li cihê lê bûm mîvan, min got keseyetkî gundê we heye, çend cara di min re dibêje ka wer bernameyê gundê min çêke. Got kî ye? Min got filan kesa ye. Min got li gund bê, got ez nizanim. Ê min got kanê jê re bêjê bê hevalê Şerîf li ba me, mamoste Şerîf ba me, tu jê re bêjê eha got dibê. Wala min dî ji yekî re got ku çik nema got î tê. Hat. Ew ê ku tu xwestiye. Eh. Me bev re xwarin dîna, me firavîn jî xwar. Me got em here got na wala firavîn çêbûye. Hûn ê firavînê bixwin ji gund derkevin. Em bê firavîn we ji gund dernaxin. Me xwarin bi hev re xwar, em rûniştin, me henekî kir, em ê çawa bikin vê gundî vê gundî bernameyê çê bikin, kijan rojê me li hev dikir, em ê kijan rojê wan bernameyê çê bikin, ji bo ew jî xwe karin xwe wê vala bikin. Dema derketim hevalê me Mistefa rehma rehma Xwedê lê bê, ew jî me re kar dikir. Min dî seyra bê xist, ereba xwe bê xist, ez jî hatim. Min dî yekî ji wê gundî hat ba min, ya got mamoste tu dizanî te hero çi kirî? Dema we got ez tirsîm. Min got bira min çi kirî? Got tiştê herî baş te kirî îro e. Min got çima? Got ev du malbet 20 sal in bi hev re naxifin. Got 20 sal in di vê gundî de ne Dijminantî bi hev re dikin. bi hev re naxifin. Ji hev aciz ne. Got te îro anî ser sifrakê bi hev re xwarin xwarin. Û hatin ser sifrê. Hatin ser sifrê û bê elmî min, min nizanî. Ema tenê ez hatim xwediyê malê min dî ez jê re dibêjim filan kes e wî jî got berê Ji wî re gotin ku mamoste Şerîf li wê malê rûniştî dixwaze tu werê, wî jî ez neşikandim, Xwedê hat. Her du malbet binin însan çiqas e karî cî werê biavdin. Însan ti car dilxerapiyê neke. Yek ji mijarê herî girîng ku tu du malbata li hev du bînî. Gelek wilo çêbûye. Di bernama xil a xwe de gelek ev mijar çêbûne. Baş e tiştek dîn. Di wextê me rastî jî ber ve dawî de re em Xelekek tenê têra nake mamoste Şerîf. Ta ew qas mijar di nava bernameyê de heye. Gelek mijar. Tu qet elîmî nanê tendûrê çêkî. A tu elîmî bêjingê û û bilxur berbaxînî an yan tu çawa? Yanî min rojekê dî pîrejinek ji re dibêje. Tu dibêjî ya dê ka bid min ka ez û te mayk da wê. Te got ya te ez elîmîm. Ola Şerîf ê te bes tu maykê bigire û hew. Dayika min vê gotinê dibêje. Dibêje ya min pîşeva axe bûn. Dibê min got çima dibêje axe ji kara hez nake. Ya jî te dî em bêjin hunermend aşiq em bêjin dahol û zirayê dixistin. Dayika min dibê ji wan her dika Esasî we tiştek e, eslê we. Ya ew e, Ya ya wîn we. axe ne, ya jî ê dahol û zerrê ne. Yani riya sisiyê tune ye. Dibêje ji ber ku her du jî naxwazin kar bikin. Tedî axe axetê xwe dike û ê dahol û zirrê ji xwe re Bes wê dike, dike. vê stra- ji dahol û zirrê hez dike, naxwaze karekî din bike. Şerîf Kurt. Tiştekî ku tu aciz kiriye di jiyana te de çi ye? Gelek mijar hene. Tiştî herî bingehîn çi ye? Ez Ku tu aciz kiriye. Rast jî mamoste te jî bêjem. Belkî her yek ji tiştekî ji dinyayê hez dike ne? Pêk tê mesela natiş pere hez bike ê werin pere. Tu ji çi hez bike, tu çi bike hedefa xwe, armanca xwe tê pêk wînê. Belkî carekê du ne ê bibe yanê. Ema tiştê herî ez pê dêşim hevaltiya ne saxlem. Baş. Te kurt û cewherî got. Tu gotinê xwe yê dawî çi dibêjî? Gotina dawiyê ji bernameyê lê. Ji bernameyê na tu çi bêjî ji bo milet çi bêjî? Yanê ez dibêjim gotina xwe dawiyê çiqas însan li hevde miqate bê xwe baş. Însan bi hevde heye. Însan bi hevde mezin dibe. Însan bi hevde kanê her tiştekî bike. Belkî ez em du dibin hevalê hev, ev tiştekî tu bike em dibin temam hevde temam dikin. Lê dema em her yek gov ser govendê bi tenê bikişînin govenda me yê xerab e. Gelek spas. Û tiştekî din jî dixwazim bêjim, ez dixwazim spasiya keseyetin min 15 sal min nas kirine. Bi riya bernama Ax Welat Çi em bêjin Efrîn dibe, çi Kobanê dibe, Şehba dibe, em bêjin Rojavayê Kurdistanê ji Serêkaniyê de heya Amûdê û Dirbêsiyê û Qamişlo û û Hesekê û em bêjin Tirbaspiyê û Çêlaxa Hemû bajarê Rojava. û Rimêlan, Girgêlekê û Dêrikê spasiya wan yek ku dikim ê Bakur, Başûr yanî her kesî dikim û spasîk bi taybet dixwazim ji hevalê xwe re rêkim. Hevalên min ê kemirvan ji destpêka şoreşê de ji 2011 heya vê kêliyê bi me re kar kirin, ew jî bûn rihekî ji rihê Şerîf ye Nasê jî. Belkî rojane em ji hev aciz jî dibûn lê ema tiştê herî baş me karek bi hev re ser dixist. Hevaltîk pir xweş bû. Hevaltî ti car ez wê hevaltiyê ji bîr nakim. Hevaltiyê min ê bi min re ekîba a xwe de kar kirine çavê wan yek bi yek maç dikim. Gelek spas. Spas ji bo te jî mamoste. Em jî çavê te maçî dikin. Keda te pîroz e û ew ê her dewam be. Ew ê her dewam be kar û xebat. Ez karim spasîk din jî bikim. Spasîk ji bo du mal min mezin çêbû rastî jî yek Ronahî TV yek Rojava TV ev malê min ne. Spasî hemû hevalê dixwe dikim kesayetên. Cihê şanaziyê ye. Ronahî TV jî dibistana min bû û em bêjin Rojava TV jî ew jî dibistana Wê her bimîne dibistana her kesî. Erê rastî jî spasiya wan dikim yanê. Gelek spas. Temaşevanê hêja em gihîştin dawiya xelaka me îro ji bernamaya Rojkastê. Lê rastî jî her ev çend xulekê ku me bi hev re derbas kirin têrê nedikir. Lê di rojên pêş de derfet çêbûn. Em ê carek din bi Mamoste Şerîf re dewam bikin. Tiştê ku me îro nikarî temam bikira. Her bimînin di xêr û xweşiyê de.